Adile Akyol, yek ji jinên Kurdên karsazê ku li navçeya Kartala İstanbulê bi peydakirina firotina berhemên taybetên heremî debara xwe dike. Akyol'a ku ji Artokluya Mêrdînê koçî İstanbulê dike, li hemberî nezanîna xwendin û nivîsînê bi wêrekî tev digere û ji xwe re dikanekê vedike û ew bi vê keda xwe li ser lingê xwe dimîne. Akyol piştî hatina İstanbulê berê xwe dide bajarê Mêrdîn, Amed, Êlihwanê û ji wan deveran berhemên heremî kom dike û digihîne rûniştvanên İstanbulê. Akyol bi alîkariya hevserê xwe ji heremê Hingif, Dims, Panîrê Gund, Bastek, Salça Îsutan û herweke din gelek berhemên din peyda dike û digihîne berdestên kesên ku bi hesreta van xarinan dijîn. Gelek welatî dema ku bêriya berhemên xwe yên heremî dikin, xwe li vê dikanê dibînin. Her wiha Akyol ev 3 salin bi vî karî re mijûl dibe û derbarê zehmetiya karê xwe de wiha diaxêve. Min nizam bû hiç terezî çaway ez pir titirsiyam ama artık tereziyê giramê wê jî bile zanim. Hinek tên vê kap 2 milyona ez hemen çarpmış dikim ez ellimîm yani. Tiştê wê gund dilvirin, tiştê ku ji memleketê me tê vê derê, tiştê xweş em tînin bernigê wan. Yani tama burgur, tama nîsk, tama fasulya, tama güza. Başka bira tiştê baş bixwin, bira tiştê ne baş nexwin. Tamam qurîş ku zêde be ama tiştê baş e yani. Li aliyeke din Akyol balê dikşîne li ser qeyrana aborî û gotina xwe wiha didomîne. Biz me etkelemiş kir, çawa. Baya me etkilemiştik ama ez jî bi xweşî ji müşteriyar dibêjim, ez xwe îfade dikim. Ez dibêjim ez jî wek we me. Ez jî ji xwe piçik piçikî tînim. Ez jî zem hatiye ku tê ber deriyê we, qirîz tê ber deriyê we tê ber dikana min jî. Akyol bi xêra vî karî hînî nivîs û xwendinê jî bûye. Lewme û pir keyfxweş e. Min botanî. Deng Amerîka, İstanbul.